Ayetek ji ayeta Allah Teala ya. Zimanê Îngilîzî, ê Fransizî, ê Almanî, ê Rûsî, ê çi ziman dibê bila bibê. Ziman her zimanek ayetek ji ayetê Rabbê Alemê ya. Em neyartiyê bi ziman re nikarin bikin, bi ti zimanî re nikarin bikin. Her zimanek ayetek ji ayetê Rabbê Alemê ya. Dibe ku her kes li wê meze tu Kurd î, li wî zimanê Kurdî wê ayeta Rebê Alemê dibe ku tu xwedî derkevê. Bi zarokê xwe re dibe ku tu bi Tirkî xeber bi Tirkî xeber nedê, bi Kurdî xeber bide. Tu tu Kurd î, bi zarokê xwe re bi Kurdî xeber bide wa biemîne Kurdî. Ji ber ku ew ayet ew ziman winda nebe. Heke tu Tirk bê bi zimanê xwe re bi Tirkî xeber bi zarokê xwe re bi Tirkî xeber bida ji bo ku ew zimanê Tirkî winda nebe. Heke tu Ereb bê, tu Alman bê, tu Yunan bê, tu Bulgar bê, tu çi ziman dibê bila bibe bi zarokê xwe re ewil bi wî zimanî xeber bida. Zanibe bixwêne, zanibe binivîse. Bi zimanê xwe bixwêne, bi zimanê xwe binivîse û bi zimanê xwe xeber bida. Ji ber ku ew ziman winda nebe. Em çênabe nêyartiyê bi zimanekî re bikin. Fehmû? Ha, yek zulmê bike, ew şexs zulmê dike, ne ku zimanê wî zulmê dike. Em ê ji wî şexsî re bêjin tu zalim î. Ne sûncê wî zimanî ya. Mesela ez kurd im, ez zulmê li te bikim. Şexsiyeta min zulmê li te dike, ne ku zimanê min î kurdî zulmiyetê li te dike. Neyartiyê bi min re bika. Neyartiyê bi zimanê min re neka. Fêm bû? Mezene gelî temaşevanan. Em ê bi hezar care tekrar tekrar bikin. Di TikTokê de weke avê ku niha hatî vê weşana min e zindî zilam û lê xwe weke keçika lê dikir. Xeberdana wî weke ya keçika bû. Min çawa behsa nexweşiya wî kir hema weke tu pêl dûvê kitikê bikê pisîkê bikê qarênî jê çû baz da. Mezin ha ew însan ew zilama xwe weke pîreka lê dikê. Milyon taqîbçiyê wan hene. Vîdeoyê wan Bi sedhezara têne begenîkirin, begen dikin. Mezin heram e guneh e. Hûn jî şirîkê wî gunhî ne. Laneta Xwedê li wî zilamî ye ku xwe weke pîreka lê bikê. Laneta Xwedê li wê pîrekê bê ku xwe weke zilama lê dikê. Xwedê Teala zilam zilam çêkirine pîrek pîrek çêkiriye. Zilam wê zilamtiya xwe bike pîrek wê pîrektiya xwe bike. Wexta ku hûn hej wa bikin, hûn wê hereketa wan normal bibînin hûn jî şirîkê wî gunhî ne. Normal bibînin hûn jî şirîkê wî gunhî ne. Wanê wilo taqîb nekin, wanê wilo vîdeoyê wa begen nekin, wanê wilo lanetê li wa bênin. Lewra Rebbê alemê lanet li wa aniye.